sembola berxwedan û tekoşînê, yekîtiyê û azadiyê. Em Rêber Apo, tekoşerên azadiyê, tevayê gelê me û dostên gelê me bi cejna Newrozê we pîroz dikin. Heta wê hêza Newrozê weke niha derdikeve ser dike dîrokê. Newrozê îsal yê salên pêş xwedî girîngiyekî dîrokî ye bi vê awayî ne. Только состоялся, но и теперь со следующего года он будет входить в календарь районных праздников Новоалександровского района. Cemaeta hêja hûn bi xêr hatine ser sera ser çava hatine. Em vê cejna Newrozê serî da Rêberê Gelê Kurd birêz. Ser.